Weke gelên Kurd yên bajarê Til Temir, komploya navnetewî ya ku li ser Rêber Abdullah Ocalan pêk hatiye ya ku ketiye di sala 28emîn de em şermezar dikin û her wiha bi boneya salvegera şeşemîn ya dagirkeriya dewleta Tirk ya ku li ser bajarê Serêkaniyê û Girê Spî pêk hatiye em wê jî şermezar û lanet dikin. Em bang li hemû rêxistinên mafê mirovan dikin, nûnerên netewî, Netewên Yekbûyî û Meclisa Wezareta Yekîtiya Ewropa da ku erk û berpirsyariyên xwe li hemberî binpêkirina mafê mirovan bi cih bînin. Em doza rizgariya fîzîkî ya Abdullah Ocalan dikin, azadiya Rêber Apo azadiya hemû gelên bindestiyê cîhanê ye. Azadiya Rêber tê wateya ewlehî û aramiya herêmê. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Ji bo Serêkaniyê.